Slav ve carê ji pirtûxaneya biraderê xwe dê ez ê pirtûkekê pêşniyaz bikim. Ev berhemeka ku ez pêşniyaz dikim bi rastî yek ji wan berhemên ku divê teqez em bixwînin. Ew berhema ye. Bi navê Dewleta Cihûyan nivîskarê wê Theodor Herzl yê ku ji bo Kurdî kurmancî wergerandiye Fexriyase û ji avêstayî çap bûye. Çima ev berhema muhîm e ji ber ku divê ez bi Kurdî behsa Theodor Herzl bikim. Theodor Herzl kesekî wek bavê Siyonîzmê ango bavê em bêjin fikra ramana Dewleta Cihû tê nasîn. Vî camêrî bi rastî hewleke gelek zêde daye ji bo yekîtiya em bêjin Cihûyan û pişta bi vê yekîtiyê bi rêya Siyonîzmê jî dewleteka bi navê îro İsraîlê ku heye di rojhilata navîn da dewleteke bi rastî gelekî em bêjin ji aliyê him demokrasî û hêza xwe ve dikare milletê xwe biparêze. Îja çi têkiliya me re hebe gel ez vê dikarim bêjim. Divê ev berhem wek tecrübeya Cihûyan wek xwişk û biraderên Cihû ji bo ku em bizanibin divê miheqeq ev berhem li ber destê me be û em bixwînin bi Kurdî kurmancî ye. Theodor Herzl wexta vê berhemê dinivîsîne piştî ku dimire 1904 da angu dudiya da dimire ez ne xelet bim 1948 da jî Dewleta İsraîlê tê ava kirin. Bifikirin piştî çil û çend sal şûn va. Xanî jî ev 330 sal zêtir e memûzîn nivîsî û duhur da jî her gazî kir ku divê dewleteka Kurdan hebe, divê dewleteka me hebe ku me biparêze. Lê me hê mixabin ew xewna bicî nehanî. Yani ji ber wê divê tecrübeyên milletan em bixwînin. Ne wisa ji ber wê ev berhem gelek muhîm e ku divê miheqeq her ciwanê ku hişyarî Kurdî kurdîtiya xwe ye divê vê pirtûkê bixwîne û cihûya jî nas bike û mesela vê Siyonîzmê û divê Kurdayetiyê têkelî hev bike û vê meselê divê em fêm bikin. Ji ber wê ji bo me ev berhem yek ji wan pêşniyazên min ên serekene divê miheqeq bixwînin. Li gel silavan.